Şehîd Zîlan yek ji şehîdên ku bi rastî jî xwîna bi xwîna xwe di xeta azadiya jinê de gavekî nû bû. Gavekî nû ji bo tekoşîna jin, ji bo doza jin, ji bo hebûna gelê Kurd, ji bo pergala ku Rêber Apo ji bo wê xebat û tekoşîn dikir, Şehîd Zîlan gavekî nû di xeta azadiya gelê Kurdistanê de gavekî nû avît. Ji bo wê jî îro gelê Kurd bi hebûna xwe, bi nasnameya xwe, bi îradeya xwe, bi zimanê xwe ev tekoşîna hetanî vê kêliyê anî û berdewam dike. Ji ber ku bi rastî jî em xwedî dîrokekî pir zengîn in. Em xwedî dîrokekî ku me xeta xwe bi xwîna şehîdê xwe avdayê ku heta em gihîştin vê kêliyê. Wekû jin ku îro em li qadan in, ku îro em xwedî nasname ye, ku îro em xwedî fikrekî azad in, ku îro li jiyanê û li tevahî gerdûnê dengvedanekî jin di şexsê jina Kurd de hatiye çêkirine, helbet ji xwe ber nehatiye. Bi keda kesayetên wekû Zîlanan hatiye vê royê. Nabe. Jin jiyan azadî. Jin jiyan.